Guhdarên birêz û êjiyan berdewam li pêşkêşkirinî bernameya Kurdî ji Radya 2000 FM li pêş du heftan hunermend Şivan Perwer rojnamevan Dilbixûn Dara bi kuştinê tehdîd kir. Ta ku zêde li ser vê pirsê bizanibin ji Alemanya rojnamevan û berpirsyarî malpera navdar Avêste birêz Dilbixûn Dara tevmeya li ser xeta têlfûnê. Kekê Dilbixûn roj baş û spas bo dem û beşdariya te li vê hevpeyvîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australya. Gelo sebeba ku Şivan Perwer li roja 22 î çaran li bajarê Koln li Alemanya ûn bi kuştinê tehdîd kir çi bû? Spas kekê Mistefa, spas ji bo te ku te ez beşdarî programa xwe kirim û tu dixwazî nerîna min derheqê vê mijarê de bistînî. Bi rastî yanî ez çawa bibêjim, cara yekemîn e di heyata xwe de ez rastî bûyereke bi vî rengî têm wek rojnamevan. Em li gel çend biraderan çûbûn, em hatibûn dawetkirin ji bo galaya fîlma min dît ku li bajarê Kölnê li Almanyayê hatibû çêkirin. Şivan Perwer jî li wê derê bi rastî ez li cihekî bûm hat bi milê min girt û ez bi alî derî ve kişandim tehdît yanî got were vê derê xeberên pir xerab ji min re gotin tu min nas nakî ez Şivan Perwer im hîn hûn min nas nakin ez ê te bikujim vê yekê ji te re nahêlim û ev pir zora min çû yanî ez şok bûm min nizanibû ez çi bersivê bidim xêr e min got hêdî hêdî çawa tu min bikujî kuştin û Yanî bi rastî min dî çend kesên bodyguardên wî hatin derdorê, şivan ji hundir derket û bodyguardan êrişî min kirin. Yanî xwestin li wê derê li min bidin, li pêşiya çavê her kesî. Mehmet Aktaş hebû berpirsyarê Mîtos Film ku ew gala amade kiribû bi destê wî kesî girt ku min nas jî nedikir, gotin biçe wî alî bira problem dernekeve. Ez çend rojan mam di nava şokê de yanî ev xeberên vî rengî min tu caran nebîstibûn û û êrişeke bi vî awahî û ez min nizanibû ez çi bikim. Di sê rojan ez bêdeng mam li dawiyê li gel çend biraderan ez şêwirîm min got yaw ez çi bikim yanî vî biraderî ez tehdîd kirime bi kuştinê û li dawiyê ez mecbûr bûm bi rastî wê nivîsê di Avesta de biweşînim min got bikêmanî rê li pêşiya hinek kiryarên ku wê ne baş bin were girtin hem li dijî min hem li dijî belkî hinek rojnamevanên din. Sebeb çi bû ez vê ji te re bêjim yanî Şivan Perwer bi mixabin taybetmendiyeke wî heye kekê Mistefa. Rexneyan tu caran qebûl nake her demê dixwaze ku em pesn û senaya wî bidin û di gelek gelek caran jî me di Avesta de piştgiriya wî kiriye li hember ew êrişên li dijî wî li hember çi zanim yanî gelek nûçe û gelek meqale hatine nivîsandin ji bo piştgiriya Şivan lê Berî demekê Şivan di konsereke ku konsolosa sefareta Tirk li Berlînê amade kiribû, li wê derê marşek xwendibû, marşa Tirkan, marşa memleketim yanî welatê min xwendibû. Medyaya Tirkî hemû hemû nivîsand ku Şivan Perwer li gel wezîrê turîzmê amade bûye, sefîr û wezîr û gelek kar yanî gelek rayedarên Tirk amade bûye û di konsertê de strana Memleketim, Memleketim jî straneke ku li Tirkiyê faşist bi kar tînin bi taybetî di salên derbeyan, derbeya eskerî de di heştiyê de. Me jî nivîsand me got Civan Perwer di wê konserê de strana Memleketim gotiye. Me di wê xebera xwe de daxuyaniya Şivan Perwer jî belav kir ku Şivan Perwer gotiye min na min negotiye di malpereke Kurdî de ew daxuyanî hatibû weşandin. Yanî me hem vîdeo belav kir, me hem daxuyaniya Şivan Perwer belav kir û me hem ji medya Tirkî me hinek kurtenûçe girtin me got gelo bi rastî Şivan Perwer di wê konserê de ew marş xwendiye nexwendiye. Me xeberek belav kir bi rastî Şivan ew marş xwendibû. Me Şivan re got bira daxuyaniyekê bide Avesta bibêje na min nexwendiye lê vîdeo hate belavkirin ku Şivan ew xeber xwendibû. Mesele di ku de yanî me Tu qebhet nekir, me tiştekî xerab nekir, me nûçeyek belav kir ku ew nûçe rastî pêk hatibû. Çima Şivan Perwer min bi tehdîdê, bi kuştinê tehdîd dike? Bi dehan medyayê Tirk, rojname û televîzyonan ew nûçe belav kirin. Şivan heta niha jî dostaniyeke pir nêzik li gel wan çêdike. Yanî Belê ev ya bi rastî cê, belê ev ya cê. Şivan Bawer bike kek Mistefa biborîne. Yanî min di wê nivîsa xwe de jî nivîsand, yekî weke Şivan ne layîqî wî ye. Rojnamevanekî Kurd ji ber Weşandina nûçeyekê bi kuştinê tehdîd bike kuştin min got yanî kuştin ne karê hunermendekî weke Şivan e. Kuştin karê kujeran e. Bodyguardên wî ji bo çi hebin ku êrişî kesekî weke min bikin? Yanî ji bo çi? Tu hunermendekî hunera xwe bike ji bo çi tu xelkê bi kuştinê tehdîd dikî? Bêguman. Û piştre daxuyaniyek nivîsek belav kir. Di wê nivîsa xwe de jî gotinên pir xerab, xwe firoş û xwe xwe firoş û welat firoş û nizanim tiştên wisa ne layiqî gotinên bi vî rengî giran ne layiqî hunermendekî weke Şivan in. Heyf e. Bêguman ev bûyer ji hêla hêjmayekî mezin ji rewşenbîr, nifiskar û rojnamevanên Kurd hate şermezakirin û ne cihê layiqê ye ji hêla hunermendekî wekî Şivan Perwer xwe daxe vê derecê û bûyerekî wan wê zirarekî mezin li navê Şivan Perwer bike. Wekî te jî şirove kir, malpera Avêste bi dehan car piştgiriya Şivan Perwer dikir li dema ew ya dibû armanca hêrişên ji hêla hin kesan û hîro Şivan Perwer ketiye Şûna ew kesana û rojnamevanan bi kuştinê tehdîd dike ye. Kekê Dilbixûn tiştekî ecêb e ku yekî wekî Şivan bi salên dirêj li welatên Ewropa dijî û seradanî zor welatan kiriye û li wan welatan rojnameyên wan welatan, mîdaya wan welatan rexnên mezin li wezîrên xwe û serokên xwe dike. Wa diyar e Şivan Perwer hêç fêrî demokrasiya wan welatan nebûye. Kek Mistefa bi rastî bi va bi van kiryaran, bi van neqebûlkirina rexneyan, bi vê xwe mezindîtin û û ji kurdan hemûan bixwaze wî teqdîs bikin, pîroz bibînin, yek rexneyê qebûl neke. Yanî Şivan ne pêxember e, ne yanî însan kêmasiyên wî hene. Gerek însan çawa qebûl dike yek pesna wî bide, qebûl bike yek wî rexne jî bike. Yanî rexnekirin, mixabin di civaka me de û bi taybetî yekî weke Şivan, rexnekirin ew texmîn dike ku tê biçûkirin, xerab dibe. Rexnekirin tiştekî pir tebîî ye. Yanî ez jî têm rexnekirin, tu jî têyî rexnekirin, serok dewlet tê rexnekirin. Niha mezintirîn hunermend û mezintirîn nivîskar û xwedan Nobel û xwedan Oscar tên rexnekirin. Rexnekirin kesan biçûk nake. Yanî hêvî dikim ji yekî weke Şivan ku wê kultura qebûlkirina rexneyan bigire. Li Ewropa maye, 30 sal in Ewropa ye, bizanibe Ewropî çawa nêzikî rexneyan dibin. Bi vî rengî Şivan qezenc nake di nerîna min de. Şivan bi vî bi êrîş vî alî, wî alî, vî alî dijmin bibîne, wî alî dijmin bibîne, yek rexneyeke biçûk jî lê bike xel êrîşî êrîşê bike, yek rexneyeke biçûk lê bike wî tehdîdê Yek rexneyeke biçûk lê bike, wî bibêje ev xwefiroş e, ev welatfiroş e, ev tiştane gotinên vî rengî pûç û bê mane ne layiqî yekî weke Şivan in. Gotinên pir erzan in. Şivan bi vî awahî nayê mezinkirin kekê Mistefa. Yanî xwe biçûk dike mixabin. Milet qîmetê didî, divê ew jî qîmeta vî miletî bizanibe. Wî ji milet re stran gotin, milet jî qîmet dayî. Yanî ev qas. Em jî 20 sal in vî karî dikin. Em bi kuştinê werin tehdîd kirin. Belê ev ya bi rastî ne cê qebûlkirinê hêç belê. Hêvî dikim hunermend nekevin rewşeke wisa bi taybetî kesekî weke Şivan. Keke Dilbixwîn niha bên pirsekî tin. Ti rojnamegeriya Kurd, mîdyaya Kurd li vê pêşkeftina hîroj di cîhanê de li çi qonax de dibînî? Rast e rojnamegeriya Kurd azad e û dikane têbînên xwe bê xeta sor belav bike? Kekê Mistefa rojnamegeriya Kurdî mixabin ji rexnegirtinê pir ditirse. Yanî rojnamegeriya Kurdî negihîştiye wê radeyê hem rojnamegeriya li derve hem jî ya li hundirê welat. Negihîştiye wê radeyê ku bi serbestî rexne bike. Yanî ez nabêjim êriş bike, rexne bike. Me jî rexne kir, yanî me êrişî kesî nekir. Yanî em heta niha hem kesên têne rexnekirin hem jî kesên rexne dikin ji rexne girtinê pir ditirsin. Yanî her du alî jî kesên ku têne rexnekirin rexnekirinê êriş dibînin. Kesên ku rexne dikin ditirsin rexne bikin, dibêjin ez rexne bikim ew kesê li hember min yan jî dezgeh yan jî serok yan jî saziyan li hember min dibe dijminê min. Û ji ber ku heta radeyeke radeyekê jî bi taybetî rojname û televîzyon û radyo li li welat û bi taybetî li welat û yên li derveyî welat hizbî ne yanî girêdayî vê hizbê û wê hizbê ne. Ji ber vê yekê jî rexnekirin hinekî sînorên wê sor hene, xetên sor hene ji bo wan. Lê nizanim yanî tu li alî din lê binêrî her çiqas rojnamegeriya kurdî bi pêş ketibe jî lê heta niha li gel wê teknolojiya ku bi pêş dikeve, pêş ketiye û bi pêş dikeve rojnamegeriyeke dikarim bibêjim lokal maye, lokal yanî herêmî maye. Ewqas pêş neketiye. Te dîtî te dît iPod derket, iPod. Te dît di beriya te de telefoneke, kompîtere te ye, rojname te ye, Înterneta te ye, her tiştê tê biçûk e di beriya te de ye, tu li ku derê dinyayê bî. Tu dikarî xwe bigihînî bûyeran. Yanî ji ber wê li hember wê jî rojnamegeriya kurdî mixabin hinekî wisa klasîk û paşketî maye. Bêguman. Pirsyara pirsyara me dawîn kekê Dilxwîn a malpera Avêste zor navdar bûye û karekî mezin dike ye ku ne ez dibêjim zor kes dibêjin û rêvebirina karekî wan ne hêsan e. Gelo tu kes an tu halî yarmetî didine we û yan jî astengên herî mezin di demên hîroj de li pêş malpera Avêste çi heye? Walla tu zanî kek Mistefa berê di malpera Avesta de ez tenê bûm. Ez te re bêjim berî deh salan min tenê çêkir û û dema ku rojê hîtsa hîtsa Avesta wê rojên di rojên destpêkê de digihîşte 50 hîts yanî tikandin ez difiriya min digot çiqas û min digot demek ev karê em dikin hinek kes pê re hesin. Meha sisiyan min meyizan hîtsa Avesta nêzîkî 20 milyon Milyon bûn mehekê, tenê di mehekê de, tenê di meha sisiyan de. Ev reqemeke gelekî bilind e bi rastî. Yanî li gora vê yekê me serî li hinek sazî û dezgeh û tucar û ewan dat ku em alîkariyê ji wan bixwazin reklama wan bikin. Me heta radeyekê hinek reklam standin. Niha li ber e ku Lufthansa reklama xwe bide Avesta. Em ev tiştekî pir baş e ji bo ji bo Avesta bi rastî. Em niha li gel wan jî di pêwendiya ne pêwendiyê de ne. Berî vê Hefteyekê me press konferansek, civîneke çapemeniyê ji wan re li Hewlêrê saz kir. Îcar yanî em bi xwe alîkariya xwe dikin. Em heft kes, heşt kes niha tê de kar dikin. Perekî biçûk em jê ji Avesta digirin. Lê em li ber in bi rastî weke projeyekê pêşkêşî hikûmeta Kurdistanê bikin û Binêrin, eger alîkariya me bikin, em dixwazin projeya Avesta hîn mestir bikin. Me alîkariyeke biçûk stand lê têrê nake dizanî ev karên wisa periyodîk in. Divê divê berdewamî alîkarî jê re were ji bo kar pêş de biçe. Yanî malperek weke Avesta li her derê tê xwendin û pir tê vekirin, divê piştgiriyeke pir cidî jê re were kirin. Me ji hinek aliyan re jî behsa vê yekê kir. Lê em binêrin, hêvî dikim Di dema pêş de alîkariyek ji me re alîkariyeke baş were ku em bikaribin xwe jî xwedî bikin, kesên tê de dixebitin jî bikaribin xwe jî xwedî bikin. Bêguman û her wiha xizmetekî mezin e bo Belê bêguman ev cihê serbilindê û xizmetekî mezin e bo neteweya Kurd. Ev ya bi rastî eger bi vî hawî berdewam be. Rojnamevan û berpirsyarê malpera Avêste berêz Dilbixûn Dara li Alemanya Em te gelek spas dikin, serkeftin û serfîrazê bo kar û xebatên wê bi rûmet daxwaz dikin. Eger dawî bi kurtî dixwazî tiştekî din bo me û guhdaran bêjî fermo. Gelekî spas ji bo te kek Mistefa û hêvî dikim di kar û barê xwe de serkeftî bî. Bizanibe li vê derê pir kes pir kes li radyoya we guhdarî dikin. Ez bi xwe jî yek ji wan im û silavê min ji bo hemû guhdaran û ji bo hemû kurdên ku li Awustralya dimînin her hebin. Guhdarên birêz, wek guhdare hevpeyvîna li gel rojnamevan û berpirsyarê malpera Avêste birêz Dilbixûn Dara li Alemanya kirin hajiyê we û stranekî hunermendê dengxweş Ciwan Haco. Welatê min, welatê min, hatina min ji hezkirina we bû. Dîtina we derdê min bû, şahiya we jê meztir nebû. Çavên we de Mirasî dî di hewarê we de min hêvî dî di hêstrên we de min azadî dî welatê min welat.